Merheba. Çawa yî başî? Navê te bixêr? Heyfa, Heyfa Qasim. Belê serçava em ê dikana te ye? Belê. Em dixwazin hinekî te nas bikin. Kerem. Kerem ka xweş kerem. Kerem ka. Heyfa tu çawan î baş î? Baş im, gelek memnûn spasî we dikim. Belê Heyfa em dixwazin tu ji xwe ji bo me bidî naskirin. Ez Heyfa me ez keçeka Şiî me Şingalê me ez. Ez şimê ji Şingal de me yanî bi de berî revê ez Şingal bûm di Şingal hatim xweyî kirin min gotî di Şingal de mezin bûm û ez spasî we jî dikim ez gelek. Min gotî yanî bes ew bi de tem hatîn revê berî revê me dikan min dananîbûn. Piştî revê yanî mêr û jin hema hişka tê de baz ew keçik û min bazem hema çûyê de ma çaxê min revîn. Dikan min danî bi xwe minezemê ji min re danî minezema êzda spasî wan jî dikim ew ji vê minezemê ji min re dikan danî. Lê berî bi xwedê niyêf yanî sina nêv me de bûn bi Rebbil Alemin bi steh me newirîm derkevin. Bes piştî em em û cemaetê me ji berê dwe zêdiya em gelek pêk dixweşin e û ez gelek yanî hev sedaqet û hevatê min gelek de cemaetê diwa û ev dikan xwe min daniye berî min yanî ber hukmê berê batê min danatanî min newêrî dayînim. Nalen em bi tenê ne em û cemaetê diwa zêdiya min şingal de ne. Min dikan danî û sat min ser vê dikanê û çim û têm adî el ba me bisteh. Baş e em bijîn hûn hev qasê hûn û êzdî vêk re man demekî dirêjê vêk re man. Gelo dayînostandinê we û êzdiya vêk re çilo derbas dibin? Xwedê xweş be da bes min xwe re binekevin nêv ma da. Ê dima yanî şimêş mêş ecdad ecdadê dima yanî ecdûdê dima nêv berê cemaetê di we zîdiya de bûn ew bûn hevaba bûn û gelekî di pêk dixweş bûn û heta niha nekê ne me te'dib wan kir ne wan te'dib me kir. Piştî van sine hat yanî ferqa dor avîtin nêva me de û neavîtin nêva cemaetê di we de mişkilê çê bes bi xwedê mişkilê nêva me de çê nabî heta dinê. Em gelekî pê dixweş in. Belê em bijîn mesela niha ji te re çilo ye em bijîn taybet tu çawa wisa fikirî dikanekê deynî mesela em bijîn Şingal de taybet nêv Êzdiya de. Ev xwedê berî enî eslan yanî min me fekîm dikanekê deynim. Bes mişte me ferqa yanî gotin kêr nayê ew li ber dikan û deyn û qîç ew ser heqîqî qîça berî nîn bûn. Piştî vê siqûtê ne heqîqî qîça çêbûn. Yanî qîça til şîa deynin ew zîdî deynin. Heme yanî min dibênin hevalê xwe nerî min dikan danî ez bi steh bûm ez. Wekî şicaeteh danimê. Min dikan min got dikana cilka û tu mane yanî ne birayê min ne xwişkê min evet tu re ne got deyney ne ya deyne. Gotim yanî kêfa te ye. Û ez dikan de wisa napoşmanim. Em bijin mesela berî fermanê te got te bi xwe got tiştekî wisa nebû. Gelo firqa berî fermanê û piştî fermanê çi ye? Ekîd ferq gelek e. Nên sina nêv me de bûn Xwedê me nizanî kî heval e kî dişmin e. Me'nû hemû dişminên me bûn Xwedê nêv me de bûn. Û me newêrî yanî bi Rebbil Alemin me newêrî bi steh em derkevin. Heqîqî bi steh me newêrî em derkevin. Bes niha Xwedê em tunê çin û bên, em çin sûka, em çin mistecfa, em bên dikana, em tiştekî me natirsihin. Lê nogî em û bi me hatî li fermande bi serê me wan hatîm her du bi cih bûn. Bi cem adî dikana xwe min danî û natirsim tiştekî. Ferq ew berî nîbû niha berî divarikî min dernakeftin derve. Me newîm derkevin derve. Xweyê di me bûm de neçûn li ser wan de. Bes niha adî ye. Wedî ça tu wêrî tu çi bêyî û tu bi tênê ez xwedî min adî qîçe di wan diçin û tên ez jî weka wan yanî şicaeta wan min ji xwe re bir min jî weka wan divê şicaet biba û dikan min dan elhemdulillah dikana me maşiya. Belê em bijîn mesela niha meîşet çilo derbas bê tu bi xwe ev dikan daniye meîşeta mala xwe pê dikî yanî tiştekî çilo ye ji te re? Xwedê yanî qenc e ez du xwişk ez û du xwişk yanî ez û xwişkeka xwe ne û dak û bavê xwe ne em çar in e. Û ev dikan min danî bi kund yanî misteqbelen û niha nekê jî fêdî zilama min kezem pê bieyşe. Tu zanî niha yanî ratib nînin e û şinga te bi xwedê mîşet nabe ya tu tu ji xwe re tu bi teba xwe tu bi şixulî tu bînî. Û rastê yanî çiya berî hiqûqê şebaba him bûn û mêra çawan ev in ew şebab in ew mêr in çi dikana datînin hiqûqê jinê zeyî'î bû. Hiqûqê ebed me qîça yanî nîn bûn. Niha piştî siqûtê na. Yanî ferqa çi jin û çi mêr nîne. Yanî ne li ba şebaba û ne li ba qîça ferq nîne. Kî jê bişixile bite'be bîne efiye jê re. Belê em bijîn mesela we hevqas jiyan derbas kir we zehmetî dîtin. Gelo wextê fermanê de we çi kir? Hûn çûne kê derê? Hûn ku derê sekinîn? Dextê fermanê lehza etaxîrê em pê esa çaxê şinga seqetî em li çiwaya de man. Erebî li pêşa me deridikeftin DAIŞ. Digotin me herin û çi Newrozê ye çi çiwa şinga çiwa şinga Newroz e. Çima li me vaz dema we û em li çiwaya de man em deh roja li çiwaya de man em şêveke Sûriya man. Heta mikan Kurdistan. Rast e tenê sirte şimara kirin bes ne wek wetanê zilama ye. Cihê xurbetê naxweş e. Xir şingal bin rizgan kirin şingal xêr birin em vegerin malê xwe. Elhamdülillah. Belê heyfa em bijin tu wek jinekê em bijin bi civaka Êzdî re we ferman dît we hovîtiya DAIŞ dît. Em bijin ew ferman û hovîtiya DAIŞ li ser civaka Êzdî kirî hûn çawa şîrove dikin? Ekîd yanî çi dînê bisilmana çi nebû ev tişt. Yanî hokî min gotî hokî dînê bisilman ne ev ne bisilman e, yehûdî ne, kafir ne. Yanî ev serê we zîdiya ku serê me şîa kirî serê yekî çê nebû. Ew çaxê DAIŞ hat ji her do ciha re hat bûn. Yanî rehme dilê wan dilê tu baba tu babî bisilman ev naxelifandin. Yanî ev ne tu beşer bûn. Ev yanî de dînê bisilmana yanî Tu wasî nakir yanî çev cerî min nakir. Ne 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 dibistin yanî Yehûdî ne êk nizanî çi dewletê xaricê dihatin. Derbasî Iraqê dibûn cerî min dikirin bistê bisin til şîa de dikirin ew ne digotin filanî bi wan de mustehîl e yekî bisilman bi mustehîl e yekî bisilman ne bi wan de bî ev ne bisilman ev Yehûdî ne. Çi baba ev cerî min nakirin. Ev serê kîçe zidya de ev serê şîa de ew fermana ev serê we dihat ev serê me jî dihat. Ji me kuştin, ji we kuştin û her yên din ha bike di her dikî de yanî bikevin destê di me de. Yên em li wan narehemin. Em jî çawa me kin em jî wan dikin. Bes rastî de bikevin destê me de yanî kê te rehm bikeve dilê me de em wan nekujin. Lê ne di weka wan in e. Ew di Yehûdê di pê dîn û îman in e. Em xwe weka wan nakin. Bes ew Rebbê xwe pê kincas dibin. Ê cerîmekî bi serê me de û bi serê we de. Belê heyfa em bijin li ku derê şer derkeve yan em bijin fermanek çêbibe mesela em bijin her tim jin tê hedefgirtin, jin tê armanckirin. Li fermanê de jî bi hezaran keç û jinên êzidî hatin qetilkirin, hatin li bazara hatin firotin. Em bijin sebeb çi ye hevqasê em bijin jin tê qetilkirin û firotin û tê hedefgirtin? Belê. Ew jin yanî bi çêr bi wan re ne. Bi til mal, dak, bi himiya. Li derve jî dakimî. Ne um nihum ba ne ba bes ba bi tenê yanî wekî tî himî dak ji ba bi tir dika. Lin misil derve ba ba textor daka misil kiçik îşa daka ewladê ezab daka çend himî daka. Û şêr de jî yanî ev himê dîm dîm ew jî dîsa Dîsa welîn jin a bi serê jinê de tên safîkirin. Ew gotî jin derdikeve û gotî hiqûq tili jin bifezi'î ji xwe re. Tili ji qîçekê re bifezi'î, ew ji şebabekî re bifezi'î. Lê dîm jinê musteed ne yanî ew jî midafea wetanê xwe bikin, midafea şebê xwe bikin, midafea zarokên xwe bikin, da ku bavê xwe bikin. Ew jî min digirtî weka çaxê mêrê çinê şêr û çin herbê û ew tê digirtîn çi hmişkî jin jî divên weka wan re bin. Yani divê navê jinê winda nebê. Niha ez yek me del tiştê destê bidim sêr bide bê ez bînim yanî mihtac nî sel quwetê tiştê jin û ew vê dîn çûn ez jî yek ji wan im ez jî çim. Belê heyfa em bîjin piştî fermanê wed'ê Şingal çilo bû we bi xwe çi kir te'ba ke we dîtî çilo bû li Şingal de? Ev xwedê rast e bidete nom hatîn em te'ebîn û heta me malê xwe çêkirin û cihê xwe steqirîn û adetî me cihê xwe girt û yanî çi mişkilî nîne yanî me malê xwe hatin malê xwe de. Bes ku mişkilê me olîn Tirkiya êne şiçiwaya dene û Tirkiya êne û niza filanî êye her êntî her hikûmetekê we digî em. Vîca me divê heme ben destekî û yanî êk wen ferqê torê nabî ji nêva xwe de û me divê me nabê mişkilekî nêva şingal de çêbê birayê me av la birayê me di têrê me nabê çi mişkilî çêbê û a bi serê we jî hatî gelek bû serahetê gelek bû yanî me divê hiqûqê qîçet we jî bidin we û yanî vî ezabê û vî tiştê we dîtîn yanî we biewidînin pê û bes çi mişkilî bes me nabê yanî mişkile betîn û filan mişkile filanî ê Tirkiye ê ne ew wek êgî dî mitirsîn bes elhemdulillah em natirse hin. Çi Şingal eman e û çi şekî Şingal de nîne. Heta xwişk û birayê me mewcûd ne çi mişkilî nîne Şingal de. Belê em bijin heta roja îro jî em bijin gef li ser Şingalê heyne. Gelo mesela em bijin milet li hemberî vê yekê divê çi bike û hûn wek jin li hemberî van gefa çi ji we tê xwestin? Yani tu çi ji me tên xwestin? Jin we digîn ber yanî de çi Şingal de mesela jin hiqûqê jina dîm nîne. Dîm hiqûqê jina zeyî ye. Vêca jin lazim midafea xwe bike, rabe ser niga bisekine. Midafea xwe bike, midafea xêrî xwe bike. Bizat misil ev wedî ez naçim ew wedî ez naçim nîne hiqûqê jina winda dibê. Çend qîz bin çend jin bin lazim hemû rabin ser niga. Ne ferqa do niv şinga dîn ev jin e û ya ev mêr e il ba me nîne heme jin û mêr bûne êk. Ti ferq il ba me nîne dem çin şêr û dem çin herbê û dem çin yanî em derkevin midafea wetanê xwe bikin çi mişkilî li ba me nîne. Baş e Heyfa, em gelek spasiya te dikin ku te wextê xwe da me. Lê herî dawî ez dixwazim peyama te bigirim ji bo hemû jina çi ye? Hemû jina min divê ser nika hemû çend jin hemû bisekine ser nigê xwe şica be, fiqetan bi nefsa wan him bê, fiqetan bi zilamanî bê, fiqeta te mêrê te nî bê, ku ni birayê te nîn bê. Te tez ranebû ser nigê xwe te nesekin, te teba xwe te ji xwe te teba xwe te nekir yanî êk ji te re nake. Lazim tu şica bî bi nefsa xwe. Nas taraf dikan a kiçik o dîn fil a kiçik a bes li ba min gelek a. Lê feqeta min bi min û şixulê min hene û dikana min hene li ba min ka kiçik be ka mezin be çi şixul nîne. Û ez ez xwedîm çend qîça fil ê şîa bin em êzîdî bin him rabin yanî şixul ne eyb e. Rabin ûn jî ji xwe çi şixul kefti ber we bikin û mihtacî çi zilamî nekin û destê we ne li çavê xêrî we bî. Teba de teba xwe te nanî dest tebê giş te naînî. Min divê çend qîç min rabin ser xwe bisekin û jî muşecî bin. Feqet ew bi nefsa we hin bê. Û ti niha gelek qîç ne we digîn tu ça dikarî bi dikana kiçik ew ça dikarî vê bidarîn û tê şixul yanî şixulê dikana ne tiştek bes li ba min şixulê dikana gelekî xweş e. Lin yanî teba min rast e û teebim û ew tê de. Bes li teba min ev ez nafekim ez dibetim lin keyfa min gelek dikana min tê û tê mesrefa min de bijê bê û ez ne mihtacî destê min ne çavê min ne destê xêrî min ye. Teba min diravê min destê min de min divê ez xera dikim min divê dikana xwe ava dikim û ez çend wedî qîçan hemû bisekinin ser nigê xwe jî bisekinin û şixul ne eyb e û ne ar e wedî êd me wedigîn. Piştî DAIŞ hatin eyb nemaw. Em hemû çiwayê de man û ema de bişmayê xwe berdan û me lên eybên fekirîn filan şixulî wase şixulanî wase tu şixul nîne û çi eyb nîne. Baş e Heyfa em gelek spasiya te dikin û em destxweşî li te û şixulê te dikin. Gelek spasî we dikim û spasî qenatê we dikim û ez hatim yên te li te hatî ba min û ez geleka memnûnî te me û ez geleka kêfxweş me bi hatina we û ev yanî gelek bû îşne ji qîçe çend qîça himişkî re. Her kê me dibêhnê kun yanî ew jî şica bê siqetayê nefsayê bê siqetayê mêran neyê lê enê siqeta li mêra dîm nîne siqeta te bes li nefsa te bê û bes. Gelek spas. Gelek memnûnî we.